دما کو روسیا اپراسیونên اسمانî yên leşkerî li Sûriyê pêk anîn wekû alîkariyek ji rejîma Esed re derbederên gundewarên El Laziqiyê ku bi ser rejîma Esed ve ne di kampeka bajarê El Laziqiyê de kom bûn û hêviya wan vedgere ku careka din herên li ser gund û malên xwe û dibêjin شكرا إلى سيادة الرئيس بوتين gelek spas ji bo serok Putin ew ê me xilas bike ji teroristan û erdê me rizgar bike. من هذه الإرهاب ومن هذه التمثيلية. ne tenê nişteciyên vê kampê spasiya Putin kirin belku gelek ji wan dixwazin Rosya operasyonên xwe zêde bikin li ser xaka Sûriyê û alîkariya rejîma Esed bikin û ji ber wê yekê parêzgarê El Laziqiyê dibêje جاءت القوات الروسية لتسارع في الحسم العسكري. Rusya plana rizgarkirina Sûriyê ji terorê bileztir dike. Balafirên Rûsî rojane operasyonên leşkerî li ser bingehên xwe yên li bajarê El Laziqiyê pêk tînin wekû piştevaniyek ji çekdarên Esed re yên ku şerê gropên opozisyona Sûrî dikin û ji ber wê yekê welatên Rojavayî Rûsya tuhmetbar dikin ku ew armanca gropên opozisyona Sûrî ya lîberal dike bê ku wan ji yek cuda bike.